Gazaba Fıratê di kongrekî çapemenî de dibêje 1762 kilometrên çarkûşe di nav de 206 gund hate rizgarkirin. Berdevka Gazaba Fıratê Cîhan Şeyx Ehmed û fermandariya Hêza Sûriyaya Dîmokratîk Qesedê roja yekşemê li bajarê Hesekê serjimarên hefteya dawî ya operasyona Gazaba Fıratê ji bo raya giştî ragihand. Şeyx Ehmed anî ziman got 1762 kilometrên çarkûşe ji navçeya Reqa û Dêra Zorê hate rizgarkirin. Di nav de 206 gund û bi dehan mezre hatin rizgarkirin. Her wiha hate eşkerekirin got 172 endamên Daişê hatin kuştin û 8 ji endamên Daişê bi saxî dîl hatin girtin. Her wiha neh tirimpêlên teqemeniyê hatin teqandin. Li ser pirsa dengê Amerîka got mijara gefên Tirkiyeyê gelobûyê nîqaş di navbera wan û serbazên Amerîkî yên di dema dawî de serdana Rojava kirbûn. Şeyx Ehmed tekez kir got min bi cê rizgarkirî ye û ew dibin parastina koalîsyona navnetewî de. Her wiha Şeyx Ehmed tekez kir got ji bilî hêza Qesedê tihêzî din. Pêşdarî operasyona rizgarkirina Reqayê nabin û ev yek bi koalîsyona navnetewî re hatiye çespandin. Fermandara Hêza YPG di operasyona Gazaba Fıratê de Dilbirîn Kubanê bal kişand ser rola jinê di rizgarkirina Reqayê de. Soz da û got alîn reşiyên Daişê li ser destê şervanên jin wê bibin kefenê çekdarên Daişê. Zana Umer dengê Amerîka Hesekê.